Beyanî baş re guhdar û şopînerên hêja hemî kesên li me guhdar. Di riya 103.5 re yên temaşeyî me dikin di riya weşana me re Bûyer Erebî bernameya Gulava Sibehê li gel we berdewam e. Beşê xwe yê hevdîtiniyê me bidin destpêkirin îro jî ji xwe beşê me weke her çarşem çîroka Kurdin serkeftî ku em bi we re parve dikin. Ebdilezîz Nasoyê 28 salî ji xelkên bajarê Efrînê ye. Ku ji sala 2016 ve gihîştiye Almanyayê yan koçî Almanyayê kiriye. Li Hamburgê niha dijî û ew bûye weke yekem Kurd ku ajokarê trênê ye. Di sala 2021 de bi fermî ev kar daye destpêkirin. Bêtir em nas bikin wê sohbeta me li gel birêz Ebdilezîz be ku di riya telîfonê re wê mêvanê me be sibata bi xêr. Roj baş. Roj baş, ser dil çava hûn gî bixêra ser çava. Roj baş. Dengên baş tê we ne? Deng baş tê, gelekî spas roj baş ji we re jî. Destpêkê birêz Ebdulezîz em hinekî bo re vegerin çaxa ku hûn ji welêt derketin wen koçî Elmanyayê bûn û sedem çi bûn wê çaxê? Berî dixwazim xwe naskirin bidim. Navê min Ebdulezîz Naso ye. Ez ji bajarê Efrînê me. 28 salî me. Ez 2016 gihîştim Elmanya. Min niha li vir wek min dizan şofêrê trênê dikim. Belê ez bi xwe ji Sûriyê 2000 li Heleb dijîm. 2013 ji Heleb derketim. Pêşî rejîma Sûrî dest pê kir û ji wê şûnda çûm Efrînê û ji Efrînê şûnda ez ji Tirkiyê, ji Tirkiyê teqrîben salekê mam û ji wê şûnda ez derketim Almanyayê. Aha. Belê. Baş em behsa ewe bikin wextê ku hûn gihîştine Almanyayê ji xwe li wê derê jî bawerim wextê hûn gihîştin emrê we 17 bû yan 17 sal bûn. Dema ku hûn gihîştin destpêkê ji xwe helbet zehmetî hebûn û Em qonaxa xwendina we jî nas bikin ji bo ajotina trênê. Çima we xwest hûn vê pîşeyê hilbijêrin? Bi Xwedê bergî wextê ez wekî dibêm ez zarok bûm li Sûriyê derketim. Ez çûm gihîştim Elmanya 2016 min nizanî carekê ez ez li Elmanya yanî me re nizanî kê çi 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 bibe li şê Lûxet çetine bajarekî ecer li me re nû ye li me re. Bi rastî tiştî çevî tevî silev me ew kir yanî li min zor bû zimanê zimanê elmanî li me re bielimê. Berî min dest bi zimanê kir bi zimanê elmanî û ez li Sûriyê min elektroniyat min xwendî ez şixulî me yanî. Min dixwast li min dixwast li Elmanya ez vê vê mihneyê yanî ez berdewam bikim. Lê ez gihîştim merhelake min got Yani niha wextî wextî em vê dibêjin ihtîkakê me bi Elman re zêde hebe tearifê ser xelkê tearifê ser tiştî ser ser seqafet Elmanî min dest bi ziman gelkî kir yanî ziman cem min ew nuqta çetin bû piştî şûnda ez ez erfim ser hevalên xwe ser Elmanê yanî bi min re gotin çima nakevê ew mihna trênê yanî ser qitar yanî bin erbî Bi rastî berî gel min yanî min teweqe nedikir rojek ji roja ez no vê mihnê çêkim. Çunkî yanî no yanî ne li Sûriye tişta heye û min derê gel yanî pir nû ye li min. Paşê min xelas min got ez ê ser vê mihnê dirase bikim teteba bikim ser kim çi ye. Bi rastî min berî gel yanî min teweqe nekir ez vê mihnê çêkim lê ez wextê ketim xwendinê vê mihnê yanî wextê ez ketim behs çêkir ser Min ser kir mihnakî gelkî xweş e. Min nahiyet rawatib, yanî min nahiyet pir pir newahî ye. Ez ketim min xwend teqrîben ew sal nîvek bû. Dîraseyê di sal nîvek di de. Ew li kîjan zanîngehê bû navê wê li kîjan bajarî bû? Naveroka wê Ew li bajarê li bajarê Hamburg bi şirketê ew şirketê Almanî tevî mezin Deutsche Bahn Akademî. Min wana wana derca moderê xwend teqrîben sal sal nîvek lê dîrasê mukesefê ver dibêjin. Yanî bi şekil kesîf bî û cem me teqrîben 13 merhele hebû. Her merhelak teqrîben em bêjin xelas dikê gerek îmtîhanê wê çêkê û piştî wê heger te îmtîhan îştiyaz kir tu diçî merhelê piştî wê. Gelkî zor bû serahetan yanî Ew mesela tiştî tiştî ser çîmana den dikin û ser mesela nizam el feramê nizam el wuqûd yanî. Pir tiştî serahaten ser min zor bû, bi rastî ziman jî yanî ew zimanê çi xwe me re baş bê lê ez 2019 ketim vê mihneyê teqrîben sê sal nîv min li Elmanya bû zimanê min baş bû lê ne yanî ne wekî Elman e yanî. Piştî me xelas kir şûnda tu ê nazarî xelas dikê te dibin îmtîhanê tevî mezin tu wê çê îmtîhanê mezin jî yaz dikê piştî wê te dibin wek muqabilê te re çê dikin ser dikin heger rast Teqrîben tara meselen sê çar seeqid mezin tînin ew kebetnê qaîdet ber dibêjin tînin ew pirsa te dikin tê wilo çi bikê îhtîmal tara vê senaryo çêbî tê çi bikê tê çi bikê tê çi bikê tê ona re kî bêjê piştî wê te dibin wek zîmulato em ber dibêjin wek şaşek muhakî ye Tara senaryo çê dikin ser dikin meselen red fe'lê te çi ye dikê çawa bike meselen fî hal meselen em bêjin yanî hewadis meselen tar çi bide red fe'lê te çi ye ew meselen halet tawarê te çi dikê meselen eger ser kirin tu baş e tu tirs cem te tune ye tu karêkî bikê te dibin taliyê gerek tu baş û teqrîben 500 saet tu baş û em bêjin sê heyv teqrîben heta tu baş saeta tu tije bikê saeta tu xew piştî wê te dibin îmtîhanê Gelkî nîhaî îmtîhanê em bêjin xelas orto sibeh dikanê bi tenê baş o yanî ew îmtîhana meselen taro di lijnê dertê sê mere dertên tara se dikin dibêjê ka ma re bêj dikê em bêjin siba dikê tenê baş o pêş meke dikê çawa baş o yanî dikê çi bikê yanî tu trênê fehs dikê tu ewraqê xwe gî se dikê gî yazî dikê tu telefonê birişî muraqebe dikê tu muwafeqê dibê se dikin gî tetqîq dikin taliyê Te rehlê xwe çê dikê piştî çar pênc saeta teqîm dertê tar dibêjin okê teqîmê de em ê niha em ê bixwînin em ê siba tar bêjin netîcê te te din. Tê roja din herê mesela akademî tar bêjin temam tu necihî ew mesela tu tê dema gerek te îde bikê û ew îmtîhanê çîmane jî tiştî yenî tê de pîs teqrîben em bêjin ê merhele nezarî 13 merhele bû her merhela heger tu tê de bimînî tu nikarê îadê bikê çunkî Te re sê mihawile tenê hene û heger tu tê de yanî te re sibî se pênc sal e tu mehrûm dibê ji vê mihnê yanî. Ev tişta tiştê li min bi rastî zor bû. Û piştî wê piştî tu xericî em dibêjin xelas em xericîn xelas yanî. Na cem te jî her şirket heger tu biqedinî ser gerek dîsa tu îmtîhan çêkê. Îmtîhan li qebûl her şeş heyva ez îmtîhan çê yanî îmtîhan gerek çêkim. Niha berî vê bi du hefte min îmtîhan Dîsa çêkir û elhemdulillah gelekî baş bû yanî ev mecbûr in em çêkin ev ev min tişta min nizanîbû seraheten wextê birê ez têkevim vê min re tişta ye yanî îmtîhane der hene îmtîhane Ne bi hêsanî bû rastî. Niha ev trêna ku hûn li ser kar dikin di navbera kîjan kîjan welatan de ye çend saetan hûn dajon riya wê dirêj e helbet? Bi xwedê em ez pir şerîka de şixulîm teqrîben ev çar sê sal nîv ez di mehnê de me min çar şerîka şixulîm ewilî ez diçûm ê şehn şehnê duwelî mesela min dajû ji Danimark heta Elmanya heta Fransa heta Nêmsa şehna duwelî bû piştî wê ez çûm a bîna ez sikê min dewletê re şixulî ew siyanê mesela me hesin dibir bida eynî bîna ez sikê re. Niha ez di qîtareyê eşxas dişixulim ê niqil rikab yanî ev dibên. Ew niha ez di el muqataak sabit me. El Hamburg û wîlayeyê Schleswig-Holstein teqrîben rojê şeş, heft, heşt yanî roj niha ne digîne 11 saet, 10 saet heseb yanî heseb xita didin te yanî heseb xitê te hero mesela. Eger em bipirsin belkî gelek vê meraq bikin ji xwe gelek kes hene em bibêjin firokeyan dajon yan jî kemyonan dajon zehmetî bar hene. Lê yê te wek pîşeya te ya ajotina trênê çi zehmetî heye di ajotina trênê de taybet çi ew tişta zirz yan hesas e taybet di ajotina trênê de? Bi rastî niha li ê tevî çedin hina trênê de berî wextê xwendinê de zor bû. Mesela em bêjin mewdueyê zimanê elmanî wextê tevî rojê selef min bircê muraqabê re dida distan birc gerek tu zanibê baş dengê gerek em bêjin qaîdê heye meselen kê çawa dengê gindiya re mesela nabê tu şorekê zêde bikî nabê tu şorekê kêm bikî gerek wilo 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 pêşî gindiya re ji bo ji te fehm bikin ew tişta te re îde dik te re vedigerîn gerek tu zanibê bi rastî ev tişta zor bû min gelekî yanî tişta tiştî din jî ew mehnê çimana gelkî carekê pir tişta dielime bi hev re yanî gerek tu pir têşnîk zanibê mesela tu zanibê. مثلا نظام الفرامل، نظام قوة الفرامل، قوة مثلا ضغط. Ev tiştan gerek tu gî zanibî cem xwe ez bikê mesela çawa tarza bêjim cihet yanî bedenî tune ye lê ê pir eqlanî mesela tikê pir tikê timê wek em bêjin wek wek mesela tayarê didajo mesela xas eqla bû çûn derke jor ê cem te tişt nabînê tayar li elî şixulê çîmana ji wan nayê teqrîben wextê eqla û hubût wextê te disekinê ev zor e piştî wê yanî çîman elî ye teqrîben. Baş e hûn. Mesela întîbah pir cêre gerek e. Hûn wekî Kurdê yekem in ku hûn trênê li Elmanyayê dajon yan ji bilî we kesên dîtir hebûn? Bi Xwedê bi rastî ez ji piştî rejîma Sûrî dest pê kir ê 2011 de ez ê di diyê bûm. Berî min hevalekî min hebû ew ji Helebê bû. Ew yanî ereb e û ez ê a kurd yanî ez ê zanim ez im yanî ê tevî sêlev niha pir şebab hene qedimandin lê ne gelekî seraheten niha em bêjin mihna kemyona basa ew pir milet wir de dişixulê çunkî bi rastî a çîmana yanî îmtîhanê qebûl hene der hene ew çikê zor in yanî ino gelekî xwendin jê re dixwaze yanî bes hene şebab hene erê hene. Em bipirsin ji bilî karê pîşeya ajotina trenê wekî din tu karekî din hûn dikin? Hûn dixwazin behs bikin? Bi xwedê niha ez ser sosyal medya ez karê dikim yanî qenala min a ser Instagram heye û ser TikTok jî heye. Haliyen tişt cem min tune yanî haliyen min ti şirket ew tişt ve nekirî lê înşallah misteqbelen ez dixwazim tiştekî bikim yanî bes no kilekê mihnê kilek yanî kilek şixulê min ez sosyal ser sosyal medya jî yanî ez aktîv im yanî. Wek werger jî bawer im te wek tercüman jî tu kar dikî? Bi rastî tercüman jî ez tetewû niha dikim. Çunkî li bajarê ez lê rûniştime ew merkezek heye a lacîna. Bi min re gotin yanî tercüman gerekê me ye. Min got ez dikarim rojek tenê werim yanî were alîkariya we bikim. Got temam tu mişke tune yanî. Niha ez alîkariya wan dikim û pir şebabê me kurd jî tên û û derê min nas dikin yanî dibêjin tu ser tirênê. Ez dikarim cîkê alîkariya wan jî dikim yanî ji bo hekanim mesela bêjim ziman bi elmin berigiya mesela mihna çi mihna baş e çi mihna ne baş e. Li vir li Elmanya mihna gelkî baş hene lê ratibê wana ne baş in. Ê şebab nizanin gerek tu li wana mamînî yanî mesela bêjê ev rêka şaş ev rêka dogrî ye. Lê na bi rastî yanî ez gelekî kêfxweş im ev tetewua lê yanî heftê rojekê derim lê ez gelekî kêfxweş im roja diçim yanî. Baş e wek kurdekî ji bajarê Efrînê û ku li Elmanyayê niha dijîn çi zehmetî bi giştî di vê pêvajoya we ya koçberiyê de hatin pêşiya we? Bi rastî wextê berî wextê rejîma Sûrî dest pê kir 2013 de ez çûm Efrînê. We rojna yanî ew DAIŞ hicûmê Efrînê dikir û gelkî rojnî nexweş bûn li ser me derbas bûn. Em mecbûr bûn ji welatê xwe em derên. Ez çûm Tirkiyê yanî ew Tirkiyê ji me gelkî zilm dî ji Kurda hez nakin heger tu Kurd bê. Yanî bi rastî yanî min nedixwast rojeke ji Efrînê derim lê me re mecbûr dibê. Heta hîro yanî Efrîn hesreteke ji me re mayî û em ekîd yanî heger Efrîn bifitile ez Ez însanê tevî ewil ez ê biftilim welatê xwe. Bi rastî yanî merava ji welatê xwe der yanî tiştekî ne baş e, ne xweş e. Bidebet yanî ev. Baş e Mamosta Ebdilezîz bo demên li pêş yan demên li pêş çi difikirin bikin, projeyên te yan planên te çi ne ji bo dema bê? Bi Xwedê min nebê min ji te fehm nekir. Planê min ê rû çi li çi fehm nekir. Planê te yan meşariyayê te yê bê wê çi hebin? Tu çi difikire bike wek kesayetî? Bi Xwedê înşala bi Xwedê înşala niha ez difikirim li ev tişta çi wextê ji min hin dixwaze. Ez dixwazim şirketek li vir vekim li Elmanya şirketek ew mehnê ser çi mehnê çêmana bê înşala. Li ew tişta niha çikê min hîn xibret dixwaze ez şixul hîn şixul gelkî dixwaze. Bes înşallah yanî xeta xetata min yanî pêş de ez dixwazim şirketekî kurd vekim ew bi mecalê trenê bê. Heger rojek em fitilîn Efrînê ya em fitilîn Rojava ez karim meselen ev tiştî li hikûmetê me hikûmetê Rojava bidim. Îhtîmal rojek rojava em nizanin li Rojava jî xeta trenê çêbibe û çima na yanî. Kurdê em karin yanî alîkariyê bikin ev tişta înşallah yanî xêr be înşallah. Lê ez niha tiştiya difikirim li Elmanya ez bikim ez difikirim şirketekî ew mîna istikê çêkim yanî ew istikê temîr dikin çêdikin. Baş e. Serkeftin ji bo we û ji bo karê we. Li dawiyê ger bixwazin tiştekî diyar bikin li dawiyê gotinek te hebe keremek. Welehî gelek spas ji we re ji qeneta Boya re ez derketim îro bara û înşallah ya Reb wekî dibên Xwedê avkî li vê arîkê û em biftin li welatê xwe çunkî bi rastî ez teqrîben 10 sal ji welat derketime yanî tiştî wek welat şêrîn tune. Çiqa bê welatê xelkê xweş in lê welatê me jê xweştir tune yanî. Belê. Gelekî spas Birêz Ebdulezîz Nahso Kurdekî ku ji bajarê Efrînê ye niha li bajarê Hamburgê ya Elmanyayê karê ajotina trênê dike. Spas ji bo ku hûn tevlî me bûn û guhdar û bînerên BRFM berdewam dikin xeleka xwe ya gulava sibehê li bendî me bin.